Silam aleykum. Ji Xwedê dixwazim her baş û saxlem be gelê xwişka biraya. Me viya ez caba vê pisyarê didim ku gelek nexweş vê pisyarê dikin. Seyda bo çi em ruqyê dikin bo rojekê, du roja, heftiyekê, du heftiya, heyvekê û Rebbil Alemîn şîfe bi me nafirêkitin egerê vê çendî çi ye ku ev sêhranê gelek gelek qewî ye yan jî ev cinê li gel me gelek gelek qewî ye yan jî ew ruqye em dikin ya dirist nîne. Min vit ez vêrê bêjime wan xwişka biraya ku ev tê ruqya şer'î dikin û û nexweş in, nexweş in bi cina bi hesedê û sihrê. Destpêkê lazim e mirov evan kara bigitin ku heta Rebbil Alemîn şîfayê bo mirov rêgitin. Û teb'en çi raqî û mela çi nisaxa sax nakin. Hindîka şîfa e, şîfa ji dev Xwedê ye. Hindîka tewfîq e û hîdayet e ku ya cinî ye, cin bisilman bît û derkevîtin ji dev Xwedê ye. Bila kes nebêjit ez cina bisilman dikim û û şiyanê xwe û bi hêza xwe nexêr ev ew ji dev Xwedê ye û hîdayet û tewfîq ji dev Xwedê ye û şîfa jî ji dev Xwedê ye. Lazim e mirov sebir bidin. Ewelen mirov mala xwe paqij kitin ji bêemrî û ji guneha. Mirov sekite mala xwe ka çi guneh tê de heye. Baş e tesîrê di mal de hene hilawîstî. Eger tesîrê di mal de hilawîstî bin, meleket daxil nabin wê malê de. Eger meleket daxilî malekî nebîn, dê çi daxil bit? Dê şeytan daxil bin. Eger hat û şeytan daxilî malekê bîn, çi xweşî başî namîn te di wê malê de. Ev ca ewelen lazim e mirov tesîra ji mala xwe veketin nehêle te hilawîstî ev e êk. Û ya duwê jî sanam. Eger sanam di mal de bin heman şêweyê tesîrî meleket daxil nabin. Û ya siyê sa. Haşey rêye we heger sa di malekê de bidin meleket daxil nabin. Eger ji me her sê tişta eger di malekê de bin meleket daxil nabin. Û eger hat û meleket daxilî malekê nebîn ew mele dê bê xêr bitin, bê bereket bîtin û her wisa jî meleket daxil nabin dê şeytan daxil bin. Eger şeytan daxil bîn tu pêşbîniya hemî tiştî bike. Şer û nexweşî û bêhntengîn û nemana rizqî û aloziyê di nav malê û gelek mişkilê dî neuzubîllah Xwedê Teala me parêztin. Ev e gelek gelek esasî û girîng e. Û ya ji wê girîngtir çi ye? Nexweş navbeyna xwe û Rebbil Alemînî gelek gelek xweş kitin. Nexweş navbeyna xwe û Rebbil Alemînî gelek xweş kitin. Tobeka nusûh bigetin, tobeka dirist bigetin û ew guneh ji wê yûnê ke ew ew wê yan wî dikir yanî wê xweşikê dikir yan wî birayî dikir ku ji guhdana stranê ye, hindî ke muzîk û stran e, şeytan û cin taqê bi xwe ji werdigirin. Eleqatet heram in, navbeyna kur û keçan ku gelekî taxiftin e bi heram e, lazim e xweş vî tiştî dî dikin. Bê sitarî ye ku pirça wê ji derve ye yan jî xwe bê sitar dikitin û dest û pê û ev tişte bê sitarî ye. Lazim e van tişta hema pêlitin. Gotinê dikirêtin, gotinê dixeletin. Lazim e van gotina hema pêlitin. Navbeyna xwe Rebbil Alemînî gelek gelek xweş kitin. Her wisa zêde îstixfar bikiştin. Bi rojane zêde zêde guhxilta ruqiyê eger bixwînit gelek gelek baştir e ji godana bi semaê bid yan bi telefonê bidin. Eger bixwînit bi devî gelek gelek baştir e şinê di guhê xwe bidê ruqiyê. Eger te neçe tu bixwînî yan te nezanî çi muşkileyî ne înşallah tu guhdariya ruqiyê bikî ew jî baş e dê mifayê xwe dê de hebîtin. Ev e gelek gelek zirûrî. Her wisa qiyamul leyla berdewam. Şevnivêjiya berdewam berdewam te bikî û demê çûna secdê de tu daxwaza şîfayê û rehmê ji Xwedê bikî. Ev e gelek zirûrî ye. Lazim tu van tişta bikî heta Rebbil Alemîn şîfayê bide firêketin. Ema tu bêjî ez van tişta nakem, wela ez dê pirça xwe berdim, dê guhê xwe dime strana, dê xwe bista kim, hema tu li hêviya hindê nesekine ku tu zîka sax bî, tu zîka sax nabî. Çi ku hindîke şeytan in, leneta Xwedê li wan bidin, hindîke cin in, taqa xwe û qeweta xwe ji gunehê û ji mehsiyetê werdigirtin. Yanî ev rûke heger ez sê saeta bi te ve bixwînim û ez cinî lawaz kem zanim yê lawaz biye hindî me yê bê vexwandî ya tê tezîbdanê Quranê û ruqyê çi nema dê mirid yan dê çit tu sibey got xwe bidê stranê yan gunehekî bike yan tesîrekî di mala te de bidin heç kî min nexwandî. Dê careka dî rojeka dî dê zivir ser dest û dest û darê xwe yanî dê zivir ser wê kiryara xwe ya destpêkê qeweta xwe ya destpêkê heç ku me nexwandî. Yanî ji berî çendekê sê saeta bû sê saet û nîva min ê ji xwişkekê vexwandî du sê cara min ê pê vexwandî yanî cinê lawaz bî ku çi jê nemaye dê mirî. Ez ê tehb bînim gotî wela mîne bû carek adî çeka mayî me yê lawaz kirî tu ji berdamiyê bide ruqiyê. Ez ê çûyim xirab roja piştîngê xirabtir e. Yanî heta min pirsiya jê gidî tu çi dikî ya piştî min gotîne te ev ê pêla ev ê bike tu dikî ne. Pirça xwe berda, guh xwe da stranê, zikir kêm dikir û tesîr di xurfê de bîn. Ê teb'an birayê min, teb'an xwişka min, tu baş nabî hasa. Rabî nîga tişta hemiyê têlayîn û tesîrê ji malê vegirîn û xwe yê rapêçayî, xweş straniyê dîr kirî, xweş mehsiyetê dîr kirî, navbeyna xwe Rebbil Alemînê xweş kirî, hezar car elhemdulillah heta nika em pê ve nexandiye. Rebbil Alemîn şîfayê bo firê kirî. Ev cî xwişk û birayê min, eger tu mînî hêviya min ez wek Mele Emîn ku ez ê şîfayê bo te înim û te sax kim, bawer gel hêviya min nesekine, çi ku ez şîfayê bo çi kesî nayînim. Hindîka şîfa ye, Wa îzâ meridtu fehuve yeşfîn. Yê ne sax bit Xwedê şîfayê ku rê dikite. Ev ji to navbeyna xwe û Rebbil Alemînê xweş ke, da ku Rebbil Alemîn şîfayê bo te firê ketin û tu zêde nekeve di vê ezabê de. Û eger tu wisa hizir kî, yanî gelek kes wisa hizir dikin ku ruqya şer'î ye, xweşî û mirtahî ye, nexêr ruqya şer'î ye ne xweşî û mirtahî ye. Ne wek îlacî îlacê nûjdarî ye hema dê şerobekê dê vexwî, misekinekê dê xwî dê baş bî, yanî roja piştî dê baş bî, dê xilas bî, nexêr ne wisa kakê min. Hindî ke ruqya şer'î ye rastî tezîb û nexweşî û bêntangîn û esabiyê tê de hey. Yanî wextê tu ruqyê dikey ew cine pêtî te tezîb danê, ew cine dê te tezîb didin. Dê nefsa te tezîb didin, dê bêhna te teng kitin, dê serê te êşînitin, dê dilê te rakitin, mehîde dê êşîtin û dê ji leşeyê xwe û cesedê xwe û ji ezalê xwe dê aciz bî. Li vêrê ew cine wê şerî wê herbê gel te û nefsa te dikitin. Lazim e tu sebrê ser vê çendê bikêşî. Te sebir hebe di ruqyê de. Eger te sebir di ruqyê de nebitin, tu pisyara ruqyê û îlacî neke. Çunku tu baş nabî. Ev gelek gelek zirûrî ye. Belê gelê bira, her wekî min gotiye ew e. Ruqya şer'î ye, ne xweşî ye. Hema tu diya saxrî nexwarê ku xwe diya ruqyê û xweşî û mirtahî dê cin ji te ve bidin. Çunku ev cineyê hatiye te îmana te ji te wergirîtin, siheta te ji te wergirîtin, xweşî û aramiya te ji te wergirîtin. Çunku şolê şeytan û cina bes fitne û muşkîle û nexweşî û eziyet e. Ema tu bijî dê hasa sanayî ez ema heft cara elhemdû xwînim çeka va ruqiyê vexwim dê çi tune ez ê mirtah bim tu mirtah nabî wisa. Hindî tu ava ruqiyê vexwî dê îshaca xwe jê bînî meîde dê soştin beneîn dê êştin hilavêtina mirovî dê êtin zik û rehm dê êştin pişt dê êştin ezale dê êştin lazim e tu sebrê serkêşî. Ev ca her her nisaxekî zêde zêde îstixfar û nivêj û taetî bikitin û zêde zêde xwe bi Xwedê ve girê bidin. Egerê çareserbîna wî gelek gelek pitir e ji êkê ku sist yê sistiyê di ruqya xan ruqyê de û xandinê de bikitin û çareseriyê de bikitin. Yanî eger ez bijime te rojê tu çar saeta ruqyê bikî tu ferqî gel wî kesî gel wê rojê saetekê dikitin. Çunku hindî ke cin e lazim tu istirahê nediyê. Ew cinê di nav cismê mirovî de lazim tu istirahê nediyê da ku taqê û qewetê bi xwe newergirin. Her wisa zikrê dixwe spêda û êvara Lazim tu bixwînî ji bînekî. Her wisa zikrê çûna mirafiqê xwe dina derê û cilek berkirinê û berêxistinê ev van zikra tu bixwînî. Çi xwarin û vexwarina tu bixwî bismîllah bikî. Ev gelek gelek zirûrî ye. Ev babete gelek zirûrî ye gelek xwişka bira. Hendûşê bitin tekîdiyê ser bikin û ev ê nû ket nisax Rebbil Alemîn şifayê bo fire ket û yê nisax jî nebî. Rebbil Alemîn parêz tu stare ket û Rebbil Alemîn me û eyalê me û mala me û kes û karê me parêz tu ji fitnê şeytan û ji decala û ji ehlê sihir û sahiran. Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn.